Hezin rejima İraneli bajarê Melekşahiyê de birekbaran bersiva daxwaziyên xelkê dan. Hezin hovên rejima İraneli bajarê Melekşahiyê biçekên şer û tekeya rasterast xelk kirine armanc û birekbaran bersiva xwenîşanderên medenî dane, ku tî alaveke berevaniyê cî nebûne û bi awayek hatine komkûç kirin. û pêka hinek amran heta yazdeke jî xelkê medenî li encama wan gullereşandinên rejîmê de hatine şehîd kirin. û dehankes jî birîndar bûne ku rewşa wan hêj bi serastî nehatiye zanîn. Li derhek rêjeya şehîdan li bajarê Melekşahiyê çend amarên cuda hatine belavkirine û hinek amaran heş şehîd û hinek amaran yazde şehîd ra gihandine. Li bi tevavî bas jî alozbûna rewşa vî bajarî û cihgirbûna rewşeke tevav şer û milîtarî dikin. û xelkê jî bo berevanîkirin ji canê xwe û malbatên xwe li hember vê hêza hov sekinîne. Li haleke de dehankes jî xelkê medenî bi birîndarî bo nexweşxaneyê hatîbûne veguhastin, rastî destnekeftina xwîn û pizîşkan hatin û hêzên rejîmê hewla rêgirî kirin. Ji çona xelkê bo nav vê nexweşxanê û gihandîna xwîna hewce bo birîndaran dabûn. û heta hewla binçavkirina van birîndaran jî dabûn ku rastî berxwedana tunda xelkê bajarê Melekşahiyê hatine. Rejîmê li bajarê Melekşahiyê de hemû hewla xwe bo kuştîna xelkê daye.